دنگیگن دنگی هر چهار پرچه کردستانه. جنابندان چند عربی دنگ گلدن باش کودرن هیجا ایروسی گلان 2024 پنجشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده. همین چند سریس به پیشکش بکندم دم آزادی ریبر آپویا. هم انسانك شرف خدا گرفته، نظامیه خدا گرفته. من گفت خواندم. ملت کاری که آنها 3 میلیون زیاده انسان به نر، به هویت، به حق نو. لسر به اون باشن من دست فکری. پارتی کارگری کردستان گفت که دست نرسل مسئله کرد. نجیان جیانه، نشرف شرفه. منفعت جوابتر، سیاست جوابتر انسانیت کرد بچی گرفته یا. نباید دید نقابیده گرفته. من گفت اما بردنه منفعت شخصی خواه، ملکی خواه، مالی خواه، جانی خواه لسر تشتی انسانیت بیوه نام. ملتک چالاکی رونشتنه یاج با آزادی فیزیکی ریبرا پول باجار سوئیس جنویل پیش اوفیسیان تیوینی یک بوی و چهارشنبه جی دوام کرد. سیاست بان اونورن سازی آنجی تبلی چالاکی بون چالاکران جاری کردن رولا هیز ناو نتیوی یاد تجدید دانی زمان او چلنگا رش دانیم بر آوایا نتیوینی یک بوی. زارو 24 دا لآمد لنافچا لیجه دست قومپلو ایخانت و دولت داگرکرا فاشیست هبال مهمت یلدرم آد قتل کرن ده شخصیت کسیتا هبال مهمت یلدرم دا دقیقی رزگرتن بیستا بانگاوزه و دوباره دکن لسپیتی نتوه یک بون دادگاه همه مروان و خونسه آوروپا هم نبیشین ایدی بسه سی میمون نیلیسن و حتی ایمان بسه دموکراسی دکن بسه ما به مروان دکن دو میلیون اگر لیون نبیشه ریبر آبو ریبر ایمیا دو میلیون اگر به فکر رومان ریبر آبو شیار بیاد هر چهارشنب مجلس امنی جنوی نویدر کام دبه اولبر خادده ام سپاسی خوش مجلس خو همیر دکن و امشگل خوانی سویس رحمی دکن جبو ریبران کام بون ام ایرو هاتنه بر نتوی یک بویی ام دخوازن دنگ خو بلند بکن ام دخوازن بیجن ایدی بسه کسی کارگل کرد تک ببه ام حياة روح مهبة حياة جاني مهبة ام القضاب وام بامبكن ام بيجن سبتي ما كدروان قرلش مش بلادنا خندن بمخه خن عادس بكن انا جوا عادس بكن ايدي بس قد تلي يقوي عند بيجن شبك بالا بكن ام هردم شالاب بكن ام هردم برخه بكن وام جيبه چلنگ آرش و شرمزار دکن اندوه بونه دادین بداره اند بيجم بالا سپیتیجی بالا بمجی فدی بکه و ببینه حال کردا و جبو سروک کردا بیا میدی نباقا کردن کل پیشاری قسنا افویا لندن له جویان تجدا مطلق و جزین دیسیپلینه یعنی سر براپو پروتستو کرون و بانکları قسنın افویا کرن کو بکوه تevgerede çalaki peşenkte meclisa gel a kurdin London'e u mesajine ya jiyan leber avaya re qısna afویا London'e hatel darxıstan liser nave kome berfin dersim axaftine ker u diyar ker ku su nehmenj imrali agayı tene u beserdeji qadaxe kedina hevditine ya bu şeşman hatiye dayin berfin desnişan kirku tecita mutlak ale İmrali devam dike hukuk CPT pedengi xoyaletici tecita mutlak hukuka mruviya nam neteyibin pedike dibe şirike politikaya tecid u muamele akrapa Türkiye lazım edici ve be hukukiye rekistinin afıya bir keve tevgerede.
Parêzera Brîtaniyê mêlikên Gelgûd divê sepîtî wêrekbe û derbarê İmralê de agahî bide. Yek ji îmzakirin nameya ku sepîtî re hatibû şandin Parêzera Brîtaniyê mêlikên Gel dij bi derbarê mijarê de ji Ajansa Mezopotamyê re axivî. Alî ziman ku li tu deverê rewşek wekî Abdullah Öcalan nîne û got ji ber vê yekê ev rewşeke geleke giran e. Ev rewş ne tenê ji bo Abdullah Öcalan ji bo gelê Kurd jî îşkence ye. Çimkî gelê Kurd Öcalan ji xwe re weke rêber û lîderê çavkaniya îlham dibîne. Mêlingên Gel wiha dewam dike dibe ku Tirkiye bibêje heke hûn raporeke neyînî bidin em ê nehêne negirtîgehan kontrol bikin. Ji ber vê yekê divê sepîtê hinekî wêrekbe û derbarê rewşahiyî ya Öcalan de me agahdar bike. Parêzera Brîtanî derbarê biryarên doza kompasiya Kobanê de jî got bi vê helwestê ne mümkün e ku çareseriya siyasî pêk were. Divê herkes û ji her netewên cuda ji bo aşçiya li Kurdistanê û azadiya Birêz Öcalan tiştek bike. Ez wêrekî û berxwedana gelê Kurd pîroz û silav dikim. Ji bo Hatem Özdemir ê ku bi dardakirinê hatibû cezakirin banga hestiyarî hate kirin. Gêrlayê HPG Hatem Özdemir di 23 Hazîrana 2019 de dikemîna hêzên dewleta Îranê de bi birîndarî dîl hatibû girtin. Dadgeha şoreşeya xwe jî gerîla Hatem Özdemir bi cezayê dardekirinê ceza kir. Dadgeha bilin jî cezayê dardekirinê erê kir. AP Özdemir li Özdemir banga hestiyariyê li raya giştî kir û got divê dewleta Îranê de millet de ji vê bêhûqiyê berde. Biraziyê min ne hemwelatiya Îranê ye jî em vê bêhûqiyê qebûl nakin em ê hemû mafên xwe yên qanûnî bi kar bînin. Em dixwazin herkes li hemberî vê rewşê bi hestiyarî tevkere. Xizmengirtiyan bilaçikên spî çalakî kirin dengê me bibihîsin xizmengirtiyan du ji wanê çûne Anqerê bi daxwaza adalet pêk bîne xwestin bi Wezîra Adaletê Yilmaz Tunç re hevdîtînê bikin. Daxwaza xizmengirtiyan ji bo vê hefteyê nehate qebûlkirin. Xizmengirtiyan jî li ber navên dagiştiya Dem Partiyê kombûn û xwestin ber bi Wezareta Adaletê ve bimeşin. Polîsan xizmengirtiyan asteng kirin û gotin wezîr ne li cihê xwe ye. Xizmengirtiyan jî bi duruşmeyan astengiya polîsan şermezar kirin û daxuyan yekdan. Xizmengirtiyan daxaftinê xwe de balkişandin ser aştiyeke mayînde û gotin 3 sal derbas bûne ku tu agahî ji rêber Abdullah Öcalan nayê girtin. Ev bêhûqî li tevayê welat belav bûye. Em ne tenê ji bo xwe ji bo hemû kesên li vê erdnegariyê têkoşînê dikin. Em bank li hemû rewşenbirên cîhanê dikin êdî dengê dayikan bibîsin. Piştî daxuyanî dayikan laçikên spî yên li ser serê xwe avêtin erdê û banga aştiyê kirin. Katî Pîrî divê Yekîtiya Ewropa girîngiyê bide nirxên gelan ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd jî diyalog pêwîst e. Parlamentera Hollandayê û raportera Tirkiye ya berê ya Yekîtiya Ewropayê Katî Pîrî derbarê cezayên ku doza Kobanê de li siyasetmedarên Kurd hatiye birîn axivî. Katî Pîrî dazanin ku pirsgirêka Kurd bi rêbazên leşkerî nikaribe çareserkirin û divê diyalog dîsa bê destpêkirin û got doza Kobanê bi eşkereyî pêvajiyeke siyasî ye ne dozeke hukukî ye. Tirkiye endamê Ewropayê ye. Dadgeha herî bilind a Ewropayê ku Tirkiyeyê jî peymanên wê îmze kiriye got ku ev ne doza cezayê ye. Xuya ye ev biryarên siyasî ne yanî yên ku hedef girtînê siyasî ne. Yekîtiya Ewropa Konseya Ewropa û civaka nav netewîrî jî vê divê bertekên xurt nîşan bide. Katî got li gorî min Yekîtiya Ewropayê divê ne tenê li ser berjewendiyên koçberî û bazirganiyê be. Divê her tim piştgiriyê bide nirxan. Sedema avabûna Yekîtiya Ewropayê têkildarî nirxên tên parastine û ger ku ev nirx bên jî pêrkirin hûnê baweriya bi xwe jî wenda bikin. Katî Pîrî bangên Kurdan ên ji bo çareseriya siyasî ya pirsgirêka Kurd bi taybetiyên rêber Abdullah Öcalan û tecdîda mutlaq Ali İmralê jî wiha şîrovek kir. Hükümeta Türk salên dawî de hemû şaredar guhertin, hilbijartin berê de gelek siyasetmedarên Kurd hatin girtin. Erdoğan tücarê bi eşkere êrişê Öcalan nekir. Ji ber hewceyî bi Birêz Öcalan hebû ji bo gelê Kurd Öcalan kesekî giring e. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd divê diyalog hebe. Bi leşkerî ev pirsgirêk çareser nabe ji bo diyalogê hewce bi dengên weke Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ heye. Ji
جبو 42 kesan 567 sal ceza hate xwestin li İstanbulê di yekê gulanê cejna karkeran de 42 karkerên ku xwestin ji Saraçxanê bimeşin Taksimê hatibûn girtin. Serdozgeriya Komareya İstanbulê jî li dijî van karkeran du îdanameyên cuda amade kir. İdanameya yekemîn derbarê sih kesî de ye û ji bo sih kesî de 404 sal ceza tê xwestin. İdanameya duyemîn jî derbarê 12 kesan de ye û ji bo wan jî bi giştî 162 sal ceza tê xwestin. Di her du îdanameyên de bi giştî ji bo 42 girtiyan 562 sal ceza tê xwestin. Lêgerîna adalete ya Emine Şen Yeşar di roja 106 de dewam dike. Nûbeta adalete ya Emine Şen Yeşar ya li ber Wezareta Dadê di roja 106 de dewam dike û parlamenterê Dem Partiyê duh çûne serdana Emine Şen Yeşar. Emine Şen Yeşar di serdanê de axivî û dazanîn ku ji ber ji wan ditirsin derî li wan dikirin û got bila kurê min berdin ez ê ji devê deriyê wan biçim. Li aliyê din jî çalakiya Sevîn Çakır ku kurê wê piştî hewdana derbeya Tırma 2016 de hatibû girtin jî di roja 37 de dewam dike. Mîtingeheke nû bi piştgiriya Qeterê li gundewarê Helebê hate avaykirin. Dewleta Tirkiye dagirker bu awayeke sistematik û bi piştgiriya komeleyên kendavî demografiya herêmên dagirkerî diguherîne. Herî dawî heyva sora Qeterî bi hinceta alîkariya koçber û kesên ji ertêjê zirarê dîtîne mîtingeheke ji bo bicihkirina malbatên çeteyan avaykir. Heyva sora Qeterî bi beşdariya şandiyên Tirkî Qeterîyên paya bilind li gorî binav kiriye gundê herî mezin li herêma Sûsînbad ê bajarê Qibesînê yê gundewara Helebê avakir. Dewleta Tirkiye dagirker biriya komele û rêxisên mirovî guhertina demografiya herêmên dagirkerî di domîne mîtingehan ava dike û malbatên çeteyan tê de bicih dike. Hincê jî hazir e. Alîkariya koçberan û penaberan û kesên ji ertêjê zirar dîtine. Navên de çavderiya mafê mirovan Sohrê destşankir ku 5 Nîsanê rêxistina Wîfaq el-İnsaniye bi piştgiriya erebên 48 dibin navê proje El Nur a niştecihkirinê de mîtingeheke li bajarê Cindirêsê ya kantona Efrînê vekiriye. Her wa heyva sor da zanîn ku dema proje dest pê kiriye navên koçber û malbatên çeteyan dibin benda kesên malên wan wêran bûne hatine qeydkirin. Lê bile ev mal ên şêniyên Kurd ên Cindirêsê ne. Sohrê eşkere kir ku projevan jî îddia aliyê ku proje li dar xistiye şêniyên Cindirêsê yên ji ertêjê zirar dîtine tenê 6 mal di vê projeyê de bi dest xist. Ji ber êrişên Dewleta Tirk li pêşiya meşvaniyê di metirsiyê de Dewleta Tirkiye dagirker di her geliyê de çiya û jîngeha Kurdistanê dike armanc û çekên qedexe yên kimyewî jî di nav de başûr bombe dike. Ji ber êrişê berhemên çandînî sevalkarî û meşvanî ketine bin metirsiyek mezin de. Bi taybetî meşvanên herêmê dibêjin êriş û bombebaranên artêşa Tirkiye dagirker metirsiyê li ser meşên wan çê dike û pîşeyê meşvanî û bi destxistina hingîvên asteng dike. Meşvanê ji çiyayê Qendîlê Hawkar Mihemed ji Ajansa Rojnîsê axivê got em her sal meşên xwe dibin cihên hûnik û zivistanê jî dibin cihên germ. Hem hêzên çekdariyên PDK li noxteyên kontrolê gelek astengehan derdixin pêşiya me. Hem bombebaran û êrişên Dewleta Tirk dibin sedema astengiyên mezin ku em li binarê Qendîlê pîşeya xwe ya meşvaniyê bi rehetî bikin. Hevkar Mihemed got bombebaranên artêşa Tirk dibe sedema şewatê me jî ji ber şewitandina mêrgan mirine. Desthilatdariya herêmê jî bangên me nabihîse. Divê êrişên li dijî coğrafya herêmê werin rawastandin. Meşvanê binavê Bestûn Tayfur jî got ji ber bombebaranên Dewleta Tirk rewşa meşvanê Şarbajêr, Pêncîwên û Qendîlê ketiye rewşek metirsînî. Belkû ji sedî pêncî jîngeha Kurdistanê ji ber êrişên balafirên şeriyên Dewleta Tirk wêran bûye. Divê desthilatdariya Herêma Kurdistanê û desthilatdariya Iraqê bombardmana li ser herêmê bidin rawastandin. Li gorî daneyên Wezareta Çandînî ya desthilatdariya Herêma Kurdistanê li Herêma Kurdistanê zêdetî 8000 meşvan hene û salane di navbera 550 ton hingîvîn ji bo derve de hinar de girin.
Êrişa li ser qadên çandiniyên kantona Cizîrê dewam dike. Dewleta Tirkiye dagirker li gundê Enika El Hewa yê di navbera Tiltemir û Zirganê şewat derxist. Tevî hewdanên tîmên lezgîn ji agir bi zeviyên çandên El Eboş û Bab El Fereç ket. Li Çılağa bi tenê 5 dönüm zeviyên genim şewitîn. Li gundê Dêrikê yê Tirbespiyê jî 2 dönüm zeviyên genim şewitîn. Agir ji aliyê tîmên agirkuj ve bi alîkariya gel hate vemrandin. Li gundê Edşan yê Rojavayê Çılağa jî agir bi zeviyên genim ketin. Hêzên ewlekariya hundir derbarê şewatê de lêpirsin da dest pê kirin. Li Kenyayê kereseta lehiyê de 52 kes wenda bûn. Li Kenyayê ji ber barana zêde li bajarê Man Mahûn lehî rabû 52 kes wenda bûn. Li gorî daxuyanên raydarên Kenyayê di lehiyê dawiya li Mayên Mahûn de 52 kes wenda bûne û xebatên 200 kampan yên ji bo kesên ji lehiyê bandor bûne hatine avakirin jî didome. Berdevke desthilatdariya İshak Mulvîn jî anî ziman ku di lehiyên çardehê gulanê de li welat 277 kesan jiyana xwe ji dest dane. 411,000 kes jî ji lehiyan bu bandor bûne û 56,000 malbat jî neçar mane ku malên xwe terk bikin. Belêgodanên ji em hatin dawiya nûçeyên xwe gerîla strana zap şîrîne dibêjin anha xatirê we demiş.